Bismillahirrahmanirrahim. Navê Xwedayê bexşandar, dilovan û mihrîban. Mijara vê vîdeoya min li ser Adam pêxember e û Hawa ye. Gelo li gorî Quranê Hawa ji parsûyê Adam çêbûya an ji devekê dij çêbûya? Em ê li gorî ayetê Quranê em ê kamê dênin. Em fikrê fikrê xwe nabêjin, tenê ayetê Quranê em ê bêjin. Ka çi derdikevê? Suretê Sad de ayeta 71 de Xwedê dibêje Bismillahirrahmanirrahim İz qala rabbuka lil melaiketi inni xaliqun beşeren min tînin Dema ku Rebbê te ji melaiketa re got ez ê beşerekî ji heriyê çêkim. Beşerekî ji heriyê çêkim. Beşer mexlûqa tiştkî canlî ya cewhereka bi reha. Lê ev ne Adem e, qetiyen ne Adem e. Wê beşerekî ji nû ji heriyê çêkî. Di ayata sihî de ya ayata Suretê Beqera ayata sihî de Xwedê dibêje Ve iz qala rabbuke lil melaiketî innî caîlun fil ardî xelîfeten Xwedê dema ku Rebê te ji melaîketa re got ez ê li ser erdê xelîfekî bi cih kim. Ev xelîfe Adem a. Ew êdî beşer bû, ev beşer bû û Xwedê wî ji nû wê ji heriyê xuliqênê wî beşerî lê ev ew ne Adem bû. Lê ev Adem a. Ayata Suretê Beqera ayata sihî de Bismillahirrahmanirrahim Ve iz qala rabbuka lil melaiketi inni cailun fil ardi xelifeten qalu atec'alu fiha men yufsidu fiha yufsiku yufsiku dima'a ve nahnu nusebbihu bihamdika ve nuqaddisu leka qalu inni a'lemu ma la ta'lemuna. Dema ku Rebê te ji melaîketê re got, Ez ê li ser erdê xelîfekî bi cih kim. Wî çaxî melaîketa îtiraz kir. Wî çaxî melaîketê îtiraz kirin û ev ev planê Xwedê ê ji Xwedê pirsîn. Yanî meraq kirin û jê pirsîn fikrê xwe ji Xwedê re gotin. Meleketa got, Ew ê xerabiyê, ew ê ku xerabiyê bike û xwînê birjînin, xwînê birjînê tê wî bi cih kê. Lê em her tim wesfê te didin û hemdê te dikin û her tim di emrê te de ne emrê te bi cih tînin. Tê çima xelîfekî ku xwînê birjênê û hev û din bikujin û xerabiyê bikin û nebaşiyê bikin tê li ser erdê bi cih kî? Rebbê te got tiştê ku hûn nizanin ez zanim. Ev Adem nû Xwedê wîna bi xelîfetî kire xelîfe li ser rûyê erdê ê dinyayê. Werhasil dema ku îda paşî dikevine Xwedê dibêje her mikevine cinetê ji rênî wê darê wekî dî hûn çi bixwin cinet baxçe ya baxçekî li vê dinyayê ya. Hinek her gelek rîwayet hene em rîwayeta nabêjin lê baxçekî li vê dinyayê ya. Xwedê dibêje ji hemû darê ji her fêkê ji her tiştî bixwin vexwin lê tu û zewca xwe ji nêzîkî vê darê nebin eger wî nêzîkî vê darê bibin hûn ê bibin ji zalima. Vêce suretê Beqera ta 236 da Xwedê wiha dibêje Bismillahirrahmanirrahim Feazalhum eşşeytanu anha feaxrecehuma mimma kana fihi ve qulna hibtu ve qulna na. Hibîtû ba'dukum li ba'din aduwen we lekum we lekum fil erdî mustaqurrun we meta'un îlâ hînin. Xwedê piştî goşdarê dixwin Xwedê Xwedê dibêje şeytan lingê her duwa jikê ji ber ê ji ber wa bir her du jikê lingê her dika şemitand. Ji wê ji wê rewşê derxistin. Yanî ji wê rewşa ji wê xweşaya got nav baxçe de di nav cinetê de di nav baxçe de şeytan her du jikê lingê her dika ji wir şemitand û her du jikê ji wir derxistin. Me jî got ji hemû din re bibin bi dijminatî î derkevin ji vê dê, dakevin ji nav bexşa. Ji bo ji bo ji bo we li ser erdê zemanek nikî ku me tayîn kiriye, me belî kiriye heya, hûn ê zeman wî zemanê xwe li wir derbas bikin. Yanî ji nav bexşe derkevin, her na nav vê erda ku hûn dibînin Zimanê xwe hûn ê li wir derbas bikin. Sûretê Nîsa de ayeta yekê de dîsa Xwedê dibêjî Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nasu ettaqu rabbukum ellezî xelaqakum min nefsin wahideten ve xelaqa minha zewceha ve besa minhuma ricalen kesîren ve nîsaa wetequllahu ellezî tes'elûne bîhî wel erhamî wel erhama innallaha kana aleykum reqîben. Ey însan! Êgo ew ji nefsekê afirandiya. Medin min ê dibê ey yel însana. Êgo Ew jî nefsekê û win em jî tev da. Lê Adem îşaret dike di vir de. Ya eyyuhen nasu teqû rabbukum ellezî xelaqekum min nefsin wahîdeten we xeleqe minha zewceha. Êgo win ji nefsekê çêkirin, ji Adem dibêje êgo me Adem me Adem ji nefsekê çêkir. Û zewca wî jî kê ji wê nefsê me çêkir. Bêje alimê me dibêjin in ew nefs Adema ji Adem çêkiriya. Bêguman ew jî kê ji Tewratê digirin. Tewratê di bölümê di afirandinê de ayet Ayeta Guneşa di do 25 dest pê dike. Ev alimê me, alimê Sunîya, ê Şiîya e hemû ji Tewratê girtina. Ji aliyê dî ve dema gotibê Tewrat dibe Tewratê xwe qebûl nakin, Tewrat hatiye guhertin. Lê ama hadîsê we hemû ji Tewratê ne. Bêje em werin ser ayetê. Aya Xwedê dibêje min nefsin wahîdetin. Ve xeleqa û me afirand minha, minha tê nefsin wahidetin, naçê Adem. Minha yanî min jê jî çêkir zewceha, zewca wî jî min çêkir. Û ji wana gelek pîrek û gelek zilam me çêkirin. Dîsa suretê Zümer de di ayata şeşa de Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Halakakum min nefsin vahidetin Min hemû ji nefsekê ji nefseke tenê çêkirina. Summa di pişt re ceala minha zewceha zewca wî jî kî minha ji wê nefsê min çêkir. Zewca wî jî kî we enzele lekum min en'amî semaniyetin ezwacen. Di vir de da alimê Sunî Şiî ya. Devera ku En'am bê ew bi heywana ve girê didin. Li gorî îro erebiya îro ereba bi tiştê ku dilebitin ji re di En'am. Yê ku ne însan bin. Lê ev zimanê Quranê zimanekî cuda ya ne zimanekî erebiya îro ya. Erebiya ku îro ereb tiştan in. Kî ya? Îro her dewletkî ereb a, erebiya wan a cuda ya. Ya Yemenê cuda ye, ya Misirê cuda ye, ya Iraqê, ya Sûrî, ya Libnanê, ya ya Siûdî herekî cuda ya. Lê en'am tiştê ku dimeşin, dilebitin, dimeşin. En'am ew e. Xwedê dibêje Xelaqakum min nefsin wahidetin, hûn hemû çik nefsekê, hûn xelaqakum min nefsin wahidetin, min ji ne min xuliqand min hûn ji nefseke bi tenê afirandin, xuliqandin. Di pişt de zewca wî jî kê ji wir afirand. Weceala minha, minha diçê nefsin wahidetin, naçê Adem. Adem li vir nîna. Minha zewceha we enzele lekum min en'amî û min ji we re û di pişt re min heşt çiftê dî jî kê min ji we re daxistin. Wê dibêjin ev her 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 heşt çift heywan in. Miya çêleka devaha nizam çi ye nizam çi ye li gorî serê xwe lev tênin. Di vir de Xwedê behsa însana dike, behsa heywana nake. Li ser însana xeber didî. Însan çawa hatiye afirandin, çawa çêbûya, Xwedê wî çawa xuliqandiya, Xwedê li vir behsa însana dike. Çêşe heywana di vir de heye. Heşt çiftê dî Xwedê Xwedê bi Adem û bi Hawa re heşt çiftê dî çêkirina. Wext Min en'amî we enzele lekum min en'amî semaniyetin ezwacen. Yexluqukum fî butûnî ummahatikum dema hê win butûnê diya xwe de na min ba'dî xelqî fî zulumatî selasin zalikumullahu rabbikum luhul mulku La îlahe îlla huwa fe enna tusrefûna. Xwedê dibêje hûn ji nefsekê ji nefseke bi tenê hatine afirandin. Pişt re zewca wî jî kê ji ji wê nefsê ji wê cewherê hate çêkirin. Pişt re ji we re heşt çiftê dî jî heşt Buara heşt çiftê dî jî kê min çêkirin. Dema ku di Quranê de de nezela, enzela, enzele bê ew dibêjin daxistiya, ji banî daketiya. Ji wê dinyayê ji bona me banî heya. Ji bona Xwedê banî xwarê çik ev nîna. Na nezela, enzela Tiştkî ku bi saxlemî giha cihê xwe. Di Quranê de ev nezele enzela bi vê manê tê fêmkirin. Tiştî ku bi saxlemî, bi temamî, bê kêmasî û bê ku zêdebûn mukemel giha cihê xwe. Xwedê dibêje We enzele lekum min ji we re daxist, bê kêmasî min ji we re çêkirin, min en'amî semaniyet ezwacen, heşt çiftê dî jî min ji we re çêkirin. Di vir de ayat bi giştî serê ayatê û taliya ayatê, ayatê ser ê di bin re jî kê ser Adem û însana ya. Çi çi heywan li vir de heye. Ne heywan in, ew jî kê heşt beşer in, heşt însanê dî ku bi Adem re hatine çêkirin. Wê nihat ayatê dî de wê çawa belî bibê. Suretê Araf de ayata yazdeha de dî Xwedê vê dibêjî. Me hûn xuliqandin di pişt re me şekil û bîçim me dawa. Pişt re me ji we re got ji Adem re herin siwîj da. Wexta ku Adem însanê pêşî bê, Xwedê dibêje me ji we re, Xwedê dibêje me hûn xuliqandin. Piştra me şekil da we, biçim me da we, sûret me da we. Piştra me got ji Adem re, ji Adem re herin sûcda. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqed xelaqnakum. Me hûn xuliqandin. Summa pişta sure nakum me suret weceh fizîka we me mukemmel çêkir. Summa qulna lil melaîketî pişta me ji melaîkete re got iscudu li Adema ji Adem re herin sucda. Fesucude illa îblîs fesucudu illa îblîsî îblîsa. Hemû çûne sucda ji xeynî Îblîs. Lem yekun mine sacidîn. Îblîs nebû ji wan ê ê sucda guherê sucda. Ne xwe neke nava da. Xwedê dibêje pêşî me win çêkirin. Me şekil dawa. Yanî ênî tevlo Adem û heşt çifta Xwedê Xwedê ji hemû re dibêjê û îro jî bêguman ji me re dibêjê. Di Alî Îmran de di ayeta 33 de Xwedê vekirî dibêjê. Her însanê ku piçik bi erebî zanibê ne hewceyê ku aqilî zêde hebê. Ev tê ev ayat xweşî tê fêmkirin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha, bêguman Xwedê, sadafa, neqand, Adem, Adem neqand, we Nûhen, û Nûh neqand, we we ala Îbrahîm, û Îbrahîm, malbata Îbrahîm neqand, we ala we ala Îmrana, û malbata Îmran neqand. Alel alemîn, ji nav alemê. Baş e. Malbata Îmran neqand di wê demê de bi milyona însan hebûn hebûn. Xwedê ji nav wana malbata wî neqand. Dema ku Îbrahîm neqand û malbata Îbrahîm neqand, di wê demê de jî kê bi milyona însan ser wê dinyayê hebûn. Wext dema ku Nuh neqand dîsa gelek însan hebûn. Ê baş e dema ku Adem neqandiya kî hebû? Demek wexta ku yekî bi tenê bê nayê neqandin. Mecbûrî duî baş e ti alternatîf nînin. Mecbûrî wî. Ema Xwedê dibêje me neqand. Wexta ku hatibê neqandin, ayeta got bê me heşt çift me daxistin. Ew her çift, heşt çift beşer in, însan in, mexlûq in. Xwedê ji nav wana heta dema ku Adem hatiye neqandin, gelek însan hene. Destpêkê belkî heşt in, lê pişt re zêde bûna. Zeman tê veçûna. Piştre Adem, Xwedê Adem neqandiya. Eger Adem bi tenê bana, nayê neqandin, Xwedê mecbûr dimêne ku wî tayîn bike. Ema wela Xwedê min neqandiya, Xwedê Adem ne însanê pêşî ê bi tenê ya. Ne însanê pêşî ê bi tenê ya. Pêxemberê pêşî ya. Ne însanê pêşî ya. Belkî ji wa însanê ji wê grûba însanê pêşî bê lê ne ne însankî bi tenê Xwedê wî çêkiriya weka cêra weka hêkel çêkiriya û nizam çiqasî hêkel tarî de maye û pif kiriye de û nizam çawa çêbûya ev Ev weke çîrokê goy zaroka re dibêjin. Axlibê va jî kê ji Tewrat ji Tewrata îro mewcûd wê Tewratê digirin û mixabin ev Tewrata îro jî kê temamî bi giştî belkî nebêjî kê 80%. Li gorî kitaba way, kitaba Yahûdiya ya Hadîsa heya, Talmud û Mişna. Ji Talmudê û ji Mişnayê digirin. Li gorî wêna mana dana Tewratê, î mixabin îro alimê me jî kê ji alîkî ve Tewratê qebûl nakin, ji alî ve jî kê hemû hadîsê wana, rîwayetê wana, tarîxê wana ji vê Tewratê ne. Ji wê yekê xwe dibêje, Inna Allaha sadafa Adema we Nuhan we ala Îbrahîma we ala Îmrana alel alemîn. Min Adem ji nava neqand, ji nava dijî. Min Nuh neqand ji neqand û min malbata Îbrahîm neqand û malbata Îmran neqand ji nav alemê. Tê fêmkirin ku Adem ne bi tenê ya. Dema ku Adem Xwedê wî pêxember îlan kiriya, eger tenê bana, wî pêxembertiyê ji kê re bikê? Wê pêxember Adem bi tenê bê, wê pêxembertiyê ji kê re bikê? Wê ji dizarê xwe re bikê. Ê şo bavê wa ya. Çi bêjê ê rêberê wa ya, lîderê wa ya. Çi bêjê zarwîna wê demrî de na. Wê pêxembertiyê ji kê re bikê Adem? Eger însanê însanê pêşî bê ê bi tenê bê di vir de tê fêmkirin ku Adem ne bi tenê ya ji wê grûba însanê pêşî ya çêdibê lê ne însanê însanê pêşî ya pêxemberê pêşî ya. Ji wa însanê wir re ji gelek însana re belkî pazara însan hene ji wana re pêxembertî kiriya. Pêxemberê wa însanê, pêxemberê pêşî ya. Di Suretê Hicr de dîsa ayata 26 de Bismillahirrahmanirrahim. Weleqed xeleqnel insana min salsalin min hamaî mesnûnin. Xwedê dibêje weleqed xeleqnel insana bêguman însan me xuliqandiya salsal salsal ev heriya kîl Hemaî germ Hemaî germa mesnûn kevin bêhn pêketî. Şerîka germ ji kîleka kevin bêhn pêketî ku gelekî di wir de maya, tirş bûya, mûn ji wir çêkirina. Însan min ji wê çêkiriya. Çawa çêkiriya? Ew beşerê pêşî ji wir çêkiriya û ji Adem û ê însanê pêşî ji wir çêkirina û îro ji kê ev însan ji wan e û bêguman îro ji kê em ji axê ne. Her tiştê me ji axê ye. Eger ax nebe xwarin, vexwarin îro ti însan nikare di navbera dinyayeke ku gişt hemû can bê bijîn. A jî kê hemû beton bê bijîn. Mecbûr in mehkûmê ku têkiliya wan a axê re hebê. Ava wan ji axê tê, xwarina wan hemû hemû ji axê tê ku ne ji axê axê bê çênabê. Îro jî kê em saniyê de nizam çend milyar hucrê me dimirin, çend milyar hucra ji nû çêdibin saniyê de. Di vir ew jî kê Vê xwarina ku em dixwin û ava ku em vexwin vexwarinê re ya. Hemû jî ji axê ne. Di suretê Rahman de dîsa ayata 14 de Bismillahirrahmanirrahim Xeleqel insane min salsalê kel fexar Di vir de jî salsal derbas dibe û kelfexar. Bêguman dema ku til mealê îro dimezênê hemû kopî hev in wek hev in. Li ser li ser ayata nesekinîna. Lê salsal wek min got kîl a. Û kelfexar tê mana ji wê kîlê ez ê însanekî çêkim bi hissiyet ji wê kîla pîs pêketî tî germî ku bih pêketiya ez ê însanekî merevekî mirovekî ku hissiyet bê ez ê çêkim. Yanî gurûr bê, hissiyeta wî hebê, xwedî şeref bê. Ji wê heriya pîs ku pêhpiketî ez ê mexlûqekî wiha çêkim. Xeleqel însane min salsalî kelfexar. Kelfexar xwedî hisiyet, xwedî gurûr. Ji wê yekê îro dîsa dibêjim alimê me Alimê Sunniya ê Şiiya hadîsê wana 99% hadîsê wana ji Tewrata îro, ji Talmûtê û ji Mişnayê na. Mişna û Talmût ew ji kê pirtûka Yahûdiya ya hadîsa ya heta Berî heta piştî zayînê bi 200 salî ji kê tenê bi gotin bi ziman bû. Pişt re kirine pirtûk nivîsandin ku ji bina got ji bîr nekin. Ji pişt ji pişt re kirine pirtûk. Yanî qewl bûn got bi gotin bûn. Kî Quran wê kitaba wana rexne dike diê û dibêje we kitaba go win we destê xwe çêkiriya. Wê kitabî Quran qebûl nake lê mixabin îro alimê sunnî û şiî ya hadîsê wan a, rîwayetê wan a, meselê wan a ev çîrokê go ji misilmana re dibêjin ji Tewrat Ji Tewrat, Tewrata îro go wa jî li gorî Talmud û Mişnayê mane dane Tewratê û hemû gelek hadîsê wan jî kê ji ji Talmudê na kî Talmud ez karim bêjim ne kitaba kitabka Merev mirovê got hebikî hîset bêr hebê fedî dikê got bixwînî. Hewqasî tiştê mekruh û tê de hene. Heta dêkê de dibêjî Talmudê de dibê zaroka keçika got sê sal û rojek derbas bûbê Zilamkî 40 50 salî jî kê karê wê keçikê re bizewicê. Kur karê herê badê. Wexta ku bavîne sax bê. Di wê Talmudê de dibêjê. Ê îro hadîs û çîrokê alime jî kê piranê wana ji wê kitabê na. Em dibêjin Seyda Xoca ca filan kes ka te xwendiye ka Adem kiya ji ku çêbûya? Hawa kiya? Wê kevina Talmudê, Mişnayê de û Tewratê de. Wê bêjin, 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 bêjin hay ji ya pêşî namênin taliya guha bikî pê de diçin tê mezêne guha hevûdin negirtin. Di eynî înî gotarê de, di eynî meseleyê de gotinê wan hevû dinagirin. Ê tu dibêjî ev hevû dinagirin, dibê ew îşê Xwedê ya. Ya Xwedê aqil daye, Xwedê bê tiştê ku hûn fêm nekin dûr de neçin. Eger alim bi rastî bêjî ez alimê îsla kê Quran alima Quran rêberê dîn qebûl nakê qetiyen. Rêber tenê Qurana pîroz a. Alima alimê dîn qebûl nakê. Eger însan evê go ev alimê go eger hebikî vicdanê we hebê û bahweriya we Quranê hebê pirsê go we ji kirin bere dîrek ji Quranê ayatê bêjin. Quran dibêje Xwe dibêje me kitabka mukemel bê kêmasî me ji ta xist me dînê we temam kir me ji bona we îslam neqand. Ti kêmasî di Quranê de nemana. Bêje ew ê Quranê nabêjin, wê ji hadîsa bêjin, Buxarî bêjin, ji Tirmizî bêjin, Abu Henîfe bêjin, ji Îbnî Mace bêjin, Şafî bêjin. Quran qet nayê bîra wan. Ev vîdeo jî vî awayî bû yanî ez bawerim hatibê ez hatibim fêmkirin hawa hawa di Quranê de nîne navê na bêguman xwedê dibêje zewca te hevala te pîreka te hevala te ne ji parsivê Adem çêbûya haşa Adem par ji parçe xwe re razaya. Quweta Xwedê hew gihayî de ku tiştê ku Xwedê Adem jê xuliqand hew karîbû ji wêna tişkî dî bixulqênê, ji parsvê Adem Adem razand li gorî Tewratê, alim alime jî vê dibêjin û ji parsvê wîna derxist kira pîrek jê re. Parçekî xwe re razaya. Bi rastî dînê ku ji xwe re çêkirina û Qur'ana pîroz gelekî ji hev dûr in. Û tiştê ku Xwedê negotîna, qetiye negotiya, ew ew dibêjin û ser navê Xwedê dibêjin. Tiştê ku Resûlê Xwedê negotiye ser navê Resûlê Xwedê dibêjin. Resûlê Xwedê ji kê, Quran ji kê ji va tişta bêriya dûr a. û ne layiqî Quranê jî kê kitaba pirtûka Xwedê ku va va tiştê xelet û şaş îro li gorî îslamê rastî ev mijareke diya ya got bê zaroyê Adem pewzan re hatine zewicandin çapraz hatine zewicandin. Ew jî kê çawa xwe bire pev dizewicin aqil di hemû tişta de merev aqilê xwe di hemû tişta de merev aqilê xwe dişixulênê ê dema ku dikevê dîn de aqil derdixê dibe mirîd dibe kolê wîna. Aqilê xwe naşixulênî. Divê melê ev got, şêx ev got ew çêtir zanî. Hikmet ki tê de, îşê Xwedê ya kes pê nizanî. Xwedê dibêje min ji we re Quranka mobîn vekirî şiyandiye ku hûn jê fêhm bikin. Xwedê dibêje qanûnê min serî de ev in heta dawî jî ev in nehatine guhertin û nayên guhertin. Mesela ew mijareke diya ya ya zarwî Adem. Ez hêvdar im ku hatibê fêmkirin. Tiştê ku Adem ew ew cewherê ku Adem jê çêbûya Hawa ji kê ji wî cewherî çêbûya, ji wî tişt çêbûya. Berî Adem ji kê mexlûq hebûn. Heta niha 31 homo hatina dîtin beriya Adem û tarîxa Adem ne deh 12 13 14 sala ne kêmî 70,000 sala ne kêmî 70,000 sala berî Adem jî mexlûq hebûn Ama ne însan bûn, beşer bûn. Nefs bûn, lê ne însan bûn. Bibûrên ne beşer bûn, beşer însan a. Nefs bûn, nefis bûn, weke heywana bûn, lê fizîka wana weke ya heywana, weke mîna ya însana bû. Fizîka wana eyn însan bûn, lê aqlê wana ê heywana bûn. Heta ku Xwedê Adem û ew û heşt çiftedî daxistin û hevala wî ji kê ji kê ji wê nefsê çêkir û însan ji wir zêde bûya. Yanî însanê grûba grûba însanê pêşî bûn. Adem ne însanê pêşî bi tenê ya. Ne însanê pêşî ya, pêxemberê pêşî ya. Heta careke dî bimîne di xêr û xweşiyê de, dem baş.